Bernamê Pêşeng. Zanayên misilmana lê serdemê xîlafetên îslamî binaxê her zanistekî pêşkeftî danaye. Pêşkeftina evroya cîhanî li ser binaxê hizr û dahênanên wan berhem hatiye. Bernamê Pêşeng dê serbora dahênanên zanayên misilman dê biyavên cuda bi we dete diyarkirin. Bernamê Pêşeng ji pêşkêşkirina Şêrwan Ebdullah. Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Rêzdaran silav û rehmetê Xwedê li serin ku bin. Xweşhal û bextewerîn xelekeka dîl bernameyê pêşeng gehiştîne êk. Di xeleka borî de me behsê zana û dahêner û pêşengiyekê mezinê me misilmanan kir, ew ê ji Cabirê kurê Heyan e. Me behsê wî kir ku Cabir damezrênerê binemayên zanistê kîmyayê ye û yê berniyas e babê kîmyayê û her dîsan mezin û şêxê kîmyazanan. Me behsê hindê kir Cabir ev zanistê ku tê dayê şaraza û lêhatê û zîrek, zanistê kîmyayê, zanistê feleknasiyê, her dîsan zanistê endazyariyê û zanistê kanzayan û zanistê felsefê û zanistê pizîşkiyê û zanistê dermansaziyê. Û yê bi nav û deng e Cabir ku yekemîn kes e dîrokê de zanistê kîmyayê bi şêweyekî kirdarî kar tînîtin. Her dîsan me behsê bijîn rolê wî kir, rolê pertûkê wî çerxê çardê de ku bijîn karîgertirîn pertûk bîn li rojavayê û rojhelatê di biya vê zanistê kîmyayê de û şoreşeka zanistî di zanistê henê de berpa kir di hemî cîhanê de. Belê me behsê hindê ji kir ku wextê Cabirê kurê Heyane piştî mirina babê xwe biryar day bajêrê Kûfe bi cih bêlê tun û qesta bajêrê Yemenê biketin bo merema daxwazkirina zanistê û komkirina zanistê û dîtina gelek zanayên dîtir ku pitir bijîn kor û semînarê zanayan berhev bîtin û bi xwe mifayekê li zanistê zanayan bibînîtin û kom biketin. Berhindiş ekem sehkênê Wekî me amaje pê kirê çendîn zanistan da Cabirê kurê Heyanê zanistekê baş li xwe kom diketin û tê de şarazad bîtin û xizmeteka mezin pêşkêşî civakê xwe û pêşkêşî mirovayetiyê hemiyê diketin. Xwedê hez ketin di vê xelekê de dihêne li ser dahênanê wî û karê wî di nav taqîgehê de. Belê, li wan dahênanê ku vî zanayê mezin encam day ewîş dahênana amêrê dilopandinê, gotê elembîq. Ev amêrê henê bo cudakirina maddên kîmyayî tête bikarînan. Ev rûke ev amêre biya vê neftê de, biya vê pîşesaziyê de gelek gelek amêrekî giring e. Ev madê têne cudakirin hemî bi bijîn bi wasitê vî amêreyê têne cudakirin. Eger ev amêrê henê nehatba dahênan bîtin da kar gelekî bi zehmet bîtin. Ev rûke mişteqatê neftê çend zûr in, berhemê nefta reş çend zûr in. Bîte nefta spî, bîte gaz, bîte gaza siyarat, bîte bijîn duhûn, bîte qêr, bîte gelek, bîte zift, bîte gelek made, bîte plastîk, yanî biya vê pîşesaziyê de nefta reşê berhemê gelekê zorê teyn û mifayekê zor lê tête wergirtin li cîhanê. Berhindê ev amêrê henê bi rêka vî amêrey ku cabirê ku rêheyan ev amêrê henê damezrand û bi rêka vî amêrey xizmeta ku gelek mezin pêşkêşî mirovayetiyê Hemiyê kir. Ev amîre çawa bijîn hate li ser hizra wî ku durist biketin û dahênîtin. Cabir hizra xwe di diyarda baran barînî da diketin. Bijîtin çawa baran li esmana dibarîtin. Hizra xwe tê da diket kwîr. Bijîtin eve egerê wê êk ye ku roj li deryayê detin ava deryayê dibîte helm û diçîte esmana. Ev helma henê li esmana çunkî cew yê sar e. Dê wel vê helmê ketin ku çirr bikete ve û nêzîk wê yek biketin û dibîte ever û cew çendê sar bît ev evre dê xwe li êk û du detin û piştîngî dê bîte baran. Piştîngî dê bîte baran. Îca dîv bijîn keş û hewayê dimînît eger gelekê sar bîtin û evir gelekê ew bîtin dê bîte befr û dê bîte targ û heta dîmahiyê. Wî cawî hizra xwe kir gotê eger em madey yan avê bikelînîn û boriyekê diriz bikeyn. Di wê borê de helim biçîtin ya şîşe. Piştîngê dûmahîka wê em befrê danîn û sar bikeyne ve vê helmê dê ev helmeş bîte boran. Bi rêka vî amêrey vêca madde têne bijîn cudakirin. Bo nimûne madê giyayî ne yan madê dîke ne. Wextê evê madê dibijîn gelek têkel û pêkel di nav êk û du de. Rêka germkirinê cabirê ku reheyane madde lêk cuda dikirin. Bi rêka vî amêrey gelek bijîn berhem dest xwe veynan, gelek madê dîke dirust kirin. Li wan madê kuhûlî bo dermanan û bo çareseriya nexweşiyê xelkê. Gulav û bênxweşî bi rêka bijîn vî amêrê henê berhem tînan û gelek madê dîke Berhem tînan rêka vî amêreyê ku ev rûke ev amêre pîşesaziyê de wekî me amajê pê day amêrekî gelek gelekî giring e û xizmeteke geleka mezin pêşkêşî mirovayetî û cîhanê diketin. Êkil dahênanê dî ku ev zanayê mezin Cabirê kurê Heyane berhem tînîtin ew îş dirûstkirina ava zêrî, Ma'i Zeheb. Cabir Ma'i Zeheb dirûst ketin bi rêka wan taqîkirinê xwe Têbîniya wî li ser têkelkirina madan vî madê henê berhemê tînîtin. Ev madeş di biya vê ciwankariyê de ciwankariya afiretan gelek tête bikar înan taybetî di boneyan de. Madê biha erzan dikene di nav vê ava zêrî de dê îne derê dê tebeqeka zêrî li ser vî madey dirust bîtin û dê şêwê zêrî detin ev madê henê. Êkil qutabiyêt cabirî di taqîgehê de dibêjîtin mamosta boçî Ev madehenê me te berhem îna, ev madehenê dê çi bêjîn xêr tê de hebîtin? Aya ev made nabîte eger e ku fêlbazî bêhne kirin û xelkek madekê biha erzan bikete vê avê de û bîn te derê wekî zêrî lê bihêtin û bihayê zêrî bifiroşîtin. Cabir dibêjîtin ev madehenê min bi hundê berhem îna bi wê yekê ku taybetî ev afiret û xêzanê hejar Vî madey bi xwe bi kar bînin, madê biha erzan wekî zêrî lê bikin û bi xwe bi kar bînin bo ciwankariyê bo yekê dilteng nebin, bo yekê hestê bi kêmatiyê û hestê bi hejariyê nekin. Wextê xelkekî dibînin ku yê zengîn e û çêtin zêrî bi xwe ve biketin û xwe bixemlînîtin, ev e ji bo wan jin û wan malê hejar yê bi mifa ye ku xelkek Vî madê henê bi kar bînîtin û bo ciwankariyê û keyf û xweşiyê pê ve bibin. Bijîtin sebaret hindê ji ku aya nabîte fêlbazî xelkek, bazirganek bihêtin, madê di biha erzan têkelî vê avê biketin û bînte derê tebeqa zêrî li ser çê bîtin û ew bi qîmeta zêrî bifroşîte xelkê. Bijîtin nexêr eve nabîte fêlbazî çunkî min di beramber de avekadiya dirust kirê, gîrawekadiya dirust kirî bijnê ma'il melekî. Wextê ev zêrê ku bijî neyê heqîqî bîtin û wekî zêrî bîtin û tebeqa zêrî li ser bîtin, dikene nav vê avê de dê ev madê zêrî evê tebeqa zêrî çêbî li ser wî madey dê hête mehandin, pêvenamînîtin. Bi vê rêkê dê diyar bîtin ka ev madde duristahî zêr e yan ne zêr e û yê têkelî ava zêrî kirê. Yanî vê rêkê cabirî şiya hem bi rêka vê avê ji xizmeteke mezin pêşkêş kir çunkî xelkek dihête parastin li fêl û fêlbaziyê eger bihête encamdan beramber xelkî. Ev e du av bîn, ava zêrî û ava melekî cabirî xizmeteke mezin ev rûke pêşkêş kir bo ciwankariyê û bo dilxweşkirina xêzanê hejar û bo hindêj ku fêlbazî di vî biyavê henê de nehête kirin çunkî gelek madeyê heyî wekî zêrî ye bes ne zêrî heqîqî ye bi rêka vê ava melekî dê aşkira bîtin ku ev madê henê ne zêr e belku madekê dîtir e. Belê rêzdaran çîne li ser êkl dahênanê diyêt berkeftî û yêt mezin ku xizmeteke mezin pêşkêş kir bo mirovayetiyê û bo hemî xelkekê ewîş çoykirina sabîna hişik bo yekemîn car di dîroka mirovayetiyê de cabirê ku reheyane rad bîtin bi çêkirina sabîneka hişik. Ev sabîna henê bi têkelkirina madê di qelewiyat û zeytê zeytûnî û hindek madê dîke da têkelî êk ketin û piştîngî du hefteyekê lê gerîtin da ev madê henê yeşil dabîte req û û dabîte sabîn bo destşûştinê û xwe pakijkirinê û nezafetê bi kar hat. Vêca digel hindê de bêhnxweşî ji êxistine nav vê sabîna henê de anku sabînê bondarê hişik berhemînan ku ev ji êkil dahênanê gelekî mezin e ku ev rûke em bi rêka vê dahênana cabirê kurê heyane an belku mirovayetî hemî. Xişêtin xûl, qirêjê pakij bikete nava û xayîn bikete nava û bûn xweş biketin. Yek li dahênanê dîke ewîş çêkirina teraziyekê bo pîvana madan. Ev teraziya henê navê wê dikete teraziya El Hîkme. Ev teraziye dibêjinî gelek geleka deqîq û hestiyar bî bo pîvana madan. Çunkî birekî gelekî gelekî kêm yê madey dê têkelî madekê dîket yê têkelî madekê dîket bo Çêkirina taybetî dermansaziyê de bo çêkirina dermanan bo çareserkirina êş û derdê xelkî taybetî gelek derman me tê ev rûke madê jehrawiyê di nav wî dermanî heda. Ev madê jehrawî bireka geleka kêm tînin bo çareseriyê digel madê dîke dibîte çareserî an ku nabîte jeherkirin an nabîte navçûna xelkî nexweşî belku ev madê bira kêma jehrê diînin pîvin dikene nav madê dîke de Dibîte çareserî. Madê jehrawî dibîte wek çareseriyê te bikarîna. Belê eger terazî geleka deqîq nebît bo pîvana vî madey dê bîtin bireka zor ya jehrê biçîte di nav madey de û bête bijîn bîte derman. Ev madê jehrawî çend zor bît di nav îlacî de dê karîgeriyeka nerînî li ser nexweşî ketin bît bibîte egerê navçûna wîş. Berhindê teraziyeke geleka deqîq ê di wî zemanî de berhem tînîtin û çêdiketin bo pîvana madan û çêkirina dermanan bo çareseriya nexweşan. Ev rûke teknolojiya pîşesazî gelek pêş keft, ev rûke terazî gelekê hesastir ê hatîne berhemînan bo pîvana madan. Belê rêziran çend dahênanekî dî ji dê behs kine ewîş êkil dahênanê dî çêkirina cûre kaxezekê ku bi agirî nehête sotin. Ev rûke kaxez gelek bi zanahî tê de sotin. Ya nazik e. Belê di wî serdemî de ev zanayê mezin kaxezekê berhem tînîtin ku bi agirî nehête sotin. Her dîsan cûre hebrekê berhem tînîtin ku li tariyatiyê bête vexwandin. Yanî da tîşkê detin û da ron bît wekî fisforî xelkekê li tariyatê şiya vexwandinê û karê xwendina pirtûkan biketin. Ev ji ku postê vî zanayê mezin ev madê henîj berhemê tînîtin. Êkil madê dî ku berhemê tînîtin ewîş bû dibiyavê cêgîrkirina rengên cilûberga. Gîraweyekê dirust ketin zana Cabirê Kurê Heyan e, cilûbergan da kete tê de rengê vî cilûbergehenê da cêgîr bîtin anku bi şûştinê careke dî ev renge lê nediçû yan lawaz nedibî belku qayîm dibî û cêgîrî dibî. Û digel hindêş cûre madeyekî ji bi kar tîna dal cilkî detin, ev cilkê henê dal terratiyê te biparastin. Eger te av pê de kiriba cilik ter nedibî, do her yê hişk mîn te ve. Yanî eveş bo wî zemanî dahênaneke geleka mezin bî. Xelkek mendehoş bî, xelkek sersurman bî. Ev van dahênanê Cabirê Kurê Heya ne. Bi dirêjihayiya temenê xwe çendîn taqîkirinê dî, taqîgeha xwe bi encamê detin û Çendîn berhemê dîke dibînî te ve, çendîn madê dîke dibînî te ve, madê qelewiyat, madê tirşî, madê teftî gelek madê dîke dibînî te ve ku ew dibîte rizgarkerê kîmyayê li xurafata û efsaneyê û sihrê bû bijîn zanistekî heqîqî û zanistekî serbexwe yê mifadar û mifabexiş bo mirovayetiyê. Bi egerê van taqîkirinê tenê û nav û dengiya wî û ev taqîkirinê tu yê belave bî nav xelkekê de, xelkekî nezan wekî di xeleka borî ji de me awmajeyek pê da, xelkekî nezan, xelkek yê ku çil rastiya van babetê tenê nezanî, çil rastiya zanistî nezanîtin ku ev rikeş bît ew xelk hindek li wicûrê xelkê hebin û û dîv hewayê nefsa xwe tefsîra babetan bikin, tefsîra tiştî bikin, hukmî li ser xelkê bidin, ser zanaya bidin, li nezanîna xwe bihên gumanê bo xelkekî çêbikin. Di wî serdemî de xelkekê bijîn tuhmet çêkirin û û cewaşekarî kir beramber vî zanayê mezin, gotê ev zanaya yê karê sihrê encam bidetin, ev zanaya yê peywendiyê digel cinûka girê detin. Bo encamdana van taqîkirinê tenê ber hindê radibin pîlanê digerin çin ser taqîgeha wî de digirin û taqîgeha wî dişewitînin û disozin. Bi her halê heyî Caber pertûkê dixwe evê bijînê digiring, têbîniyê dixwe evê dikoyî nivîsî li ser madeyan û ev madê diku devpî gelek zirûrî û gelek digiring û ev amêrê diku wî dahênay çîrêka heyî rizgar dikerin destê vî xelkey. Rast bîtin dubare taqîgeha Kurdî dirust ketin li dervey bajêrî bo hindê berdewamiyê bidete karê xwe, dahênanê dixwe û taqîkirinê dixwe. Hekem Sehkînê di jiyê xwe de ev zanaye gelek pertûka dinivîsîtin û piştê xwe bi cih têlêtin û ev pertûkê wî karîgeriyeka mezin. Di biya vê zanistê kîmyayê de li şerq û xerbê peyda dikin. Li wan pertûkê ku wî nivîsî Esrar el Kîmya, Nihayet el Îtqan, Usul el Kîmya, Ilm el Hey'e, El Rahme, li wan pertûkê bi nav û deng Kitab el Xewas el Kebîr, Kitab el Seb'în û çendîk pertûkê dîke di nivîsîtin û gelek pertûkê wî têne wergêran bû zimanê diyê cîhanî, zimanê latînî, zimanê îngilîzî yanî gelek zimanê dîke têne wergêran û mifayekê gelekî mezin li pertûkê wî têne wergirtin. Belê rêzdaran ev e êkil zana û dahêner û pêşengên diyên mezinê di me misilmanan bî di dîrokê de ku xizmeteke mezin bi zanistê xwe pêşkêşî mirovayetiyê kir. Belê rêzdaran piştî 93, 94 salan ev zana û dahêner û pêşengê mezinê me misilmanan Cabirê kurê Heyan e di nav taqîgeha xwe de di nav wan pertûkê ku wî nivîsî, Wan madêt ku wî berhem înay, wan amêrêt ku wî dirust kirê bo encamdana taqîkirinêt xwe, çîte ber dilovaniya Xwedê. Piştî wî çendîn zanayê dîtên dirêjiyê bidene pêşêxistina zanistê kîmyayê. Belê, bi vî şêweyî em hatîne dûmahîka xeleka evro. Heta xelekeka dî û pêşeng û zana û dahênerekî diyê me misilmanan di dîrokê de bimînin bin çavdêriya Xwedê de.